çê bizor. Gelek li ser te çê bizor. Şêx Maksudê dil bike zor. Gelek li ser te çê bizor. Gelek li ser te çê bizor. Topu zehir dan rûyê te, milet kuştin çigir zor. Topu zehir dan rûyê te, milet kuştin çigir zor. Milet kuştin çigir zor. Navê min Yasmîn Koşan e. Ez cihê xwe di beşê strana de di çand û hunera Cemîl Horo ya Helebê de digirim. Ji 2013 de tevlî karî çand û hunerê bîm beşê strana. Wê demê temenê min 9 salî bû û heya roja îro ez di karê xwe de berdewam im. Bi rastî di dema şerê Şêx Meqsûd de zatenî şerê Şêx Meqsûd di sala 2013 de dest pê kir heya 2016 berdewam kir. Sê sala berdewam kir. Yani em dikarin bêjin di hundir taxa Şêx Meqsûd de şerekî pir hovane û êrişî pir hovane ser me de hat kirin. Yani bi ruxmî taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê her du tax pir biçûk bûn, lê ema dijmin dixwast şev û rû li ser me kar bike ku taxê me dagir bike. Lê ema em wek gelê taxa Şêx Meqsûd me berxwedanî kir, heya ku heya ku em dikarin me berxwedanî kir û çi ji me hat xwestin jî me kir, çi milê eskerî dibe, çi milê medenî dibe, çi milê parastinê de be, me ji hemî milan de me kar û xebatê xwe me dimeşand û me dikir û tu carî me dest ji taxa xwe me berneda. Em dikarin bêjin wek rola çandî di hundir şerî taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de yanî bi rastî di wê demê de di dema şer de kar û xebat tune bû yanî saziyên saziyên yanî hemî sazî tune bûn karê çandî yanî hinekî hat sekinandin. Lê ema em wek endamê çand û huner me karê xwe nesekinand yanî bi rastî em heval em li hevdu kom dibûn em diçûn di hundir mala de me birovatin xwe dikirin. Yanî me me kilam me stranên xwe hazir dikin me me digot îroj sibe yanî taxa Şêx Meqsûd kengî rizgar bibe em stranên xwe çê bikin yanî em klîpên xwe derxin berhema çê bikin. Zatenî yanî em wek hunermend di hundir çand û huner de me karê xwe nesekinand di hundir mala de me karê xwe dikir. Em diçûn çeperê şar li gel hevalên eskerî jî me moral ji wan re çê dikir me yanî me moral dida wan. Bi rastî çi yanî em wek hunermend çi ji me hat xwestin me kir di hundir taxê de yanî di dema şar de. Zatenê piştî yanî piştî rizgarkirina taxa Şêx Meqsûd piştî sê salan me berhemek derxist stranek li ser taxa Şêx Meqsûd. Wê demê de koma Şêx Meqsûd ev strana derxist. Li Efrînê hat tomarkirin û li Helebê jî yanî ew klîp hat teswîrkirin. Zaten 2016 de ev klîp derket holê. Zaten piştî rizgarkirina taxa Şêx Meqsûd jî yanî hemî heval çûn ser karê xwe, saziyên hevala vebûn yanî yanî jiyan mîna berê vegerî û me kar û xebatê xwe berdewam kir û zaten heya roja îro em di kar û xebatê xwe de ne û dîsa jî em dibêjin yanî ti carê em dest ji karê xwe bernadin. Yanî bi rastî rola jin di hundir şerê taxa Şêx Meqsûd Eşrefiyê de pir girîng bû. Yanî çi ji hevalê jin bihata xwestin heval jin dikir, çi ji milê eskerî çi ji milê medenî. Yanî pir caran me diçû xwarin ji bo hevalên eskerî me amade dikir. Me moral ji wan re çêdikirin. Yani bi taybet hevalê jin roleke wan pir girîng hebî di hundir şerê taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de. Yani em dizanin yanî ku ji berê de hevalê jin bi taybet çi ji wan tê xwestin dikin, berxwedaniyê dikin, tu carî yanî naxwazin çandê wan li erdê keve. Û bi rastî jî dijmin berî her tiştî dixwaze çanda gelê Kurd tune bike. Lê em wek gelê taxa Şêx Meqsûd, gelê şerker, bi navê gelê şerker ji ber ku em hatin naskirin. Tu carî me dest ji çanda xwe bernada. Yanî me negot yanî îro şer e, em dest ji karê xwe yê çandî berdin, em strana çê nekin, em li mala xwe derûnin. Na, ev tişta cem me tune bû. Tu carî me dest ji çand û hunera xwe berneda. Û em dîsa dibêjin heya ku em dikarin tu carî em dest ji çand û hunera xwe bernadin. Ji ber ku nasnameya me çanda me ye. Eger me çanda xwe bîr kir, em nasnameya xwe jî bîr dikin. Eger me zimanê xwe, em bi zimanê xwe neaxivîn, yanî dîsa em xwe tune dikin. Û heya roja îro em ser kar û xebatê xwe berdewam in. Şêx Meqsûdê dil bike zor, gelek li ser te çê bizor, top û zehir dan rûyê te, milet kuştin çengir suhur, top û zehir dan rûyê te, milet kuştin çengir suhur, milet kuştin çengir suhur, gel li ser te man li cîwar, hemû pêk hat bûn. Bûn dost û yar gel li ser te man li cîwar hemû pêk hat bûn dost û yar wan berneda axa şêrîn xwîn û şehîd dan bêhedar wan berneda axa şêrîn xwîn û şehîd dan bêhedar xwîn û şehîd dan bêhedar. Ji bo berhemê ku me derxistiye li ser şerê taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bi rastî di hundir şer de yanî me me moral dida hêza eskerî û di hundir mala de jî me birovatin xwe dikirin. Lê ema stranê ku me derxistiye yanî me bi wê stranê yanî me me nedixebitî. Piştî ku taxa Şêx Meqsûd hat rizgarkirin mamostek li gel me hebû di hundir çand û huner de kar dikir yanî mamostekî jî pir kevnar Mamoste Fewzî Osman bi rastî kedeke wî jî pir yanî bi me re heye. Em em hîn zarok bûn û ew mamostê me bû me fêrî strana kir. Bi rastî yanî helbest û awaz yê mamoste Fewzî Osman e. Piştî rizgarkirina taxa Şêx Meqsûd yanî ew stran yanî li gorî derfet derfet yanî ew qas derfet li hundir taxa Şêx Meqsûd tune bî yanî stûdyo tune bî ji bo qeydkirinê deng. Me em çûn li Efrînê me ev stran me qeyd kir. Zaten piştî wê bi demek kin jî me hat klîpa wê di hundir taxa Şêx Meqsûd de me yanî me me no teswîr kir. Bi rastî yanî armancê me ji yanî ji derketinê vê berhemê vê stranê ku em êşê gelê taxa Şêx Meqsûd di hundir vê stranê de em derxînin holê. Em bi hemî miletê ku li derdora me em bi wan naskirin bidin ku êşê Gelê taxa Şêx Meqsûd çawa çawa êş di vê taxê de derbas kir. Yanî helbestê vê stranê jî bi taybet li ser gelê Şêx Meqsûd diaxife, li ser hevalên eskerî çawa berxwedan kirin, gelê Şêx Meqsûd çawa berxwedaniya xwe di hundir taxê de kirin. Yanî bi rastî stranê me bi giştî li ser şehîdên ku şehîd ketine taxa Şêx Meqsûdê di hundir şer de, li ser hevalên eskerî çawa şerê xwe yanî dikirin. Yanî yanî. Em dikarin bêjin klîpa li ser taxa Şêx Meqsûd yanî şerê ku di hundir taxa Şêx Meqsûd de hatiye qewimandin ev yanî nîşan dide. Zatenî li gorî derfetên heyî wê demê yanî cilên kurdî jî li gel me tune bûn lê ema bi cilê xwe yê kurdî yanî me îsrar kir ku em bi cilê xwe kurdî jî derkevin û em berhemê xwe derxin pêş û em bi hemî milet jî naskir bidin ku Êrîşê di hundir taxa Şêx Meqsûd de çêbî çawa hat çêkirin û bi rastî vê stranê ku me li ser taxa Şêx Meqsûd jî çêkiriye nahêle ku em ti carî şerê taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê em ji bîr bikin. Yanî bi rastî heya roja îro ev stran her tim di balê me de ye, şerê Şêx Meqsûd her tim her tim di bîra me de ye. Ji ber ku em di hundir şer de em mezin bûn. Şer me yanî me şer me bi çavên xwe me dît. Yanî ev tişt dihêle ku ti carî em şerê taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê em ji bîr nekin.